Hevdemî belavbûna nûçeyên bilez derbarê belavbûna vîrusa korona li derdora cîhanê û deverê. Matirsiya cîhanê bi nexweşiya ku tanha zêdetir ji 750,000 kes nexweş kiriye. Bihtir ji 37,000 kes jiyana wan ji dest daye bêhtir dibe. Ketiye di rewşeke metirsîdar de. Tevlî ku zêdetir ji 106,000 kes rizgar bûne. Lê ji ber nebûna çareseriyeke diyar û rastaqîn tanha metirsî berdewam e. Li gorî nûtirîn amar û pêşhateyên vîrusa korona li cîhanê û deverê ku ji aliyerê xistina tenduristiya cîhanî ve tê ragihandin ta demjimêr di dûyê sibaha sêşemê 31 adarê. Amar û pêşhateyên welatên herî bêhtir di hejmara qurbanî û nexweşan de wisa ne. Li derdora cîhanê hejmara rewşên nexweşiyê bi koronayê gihîştiya 783,171 kesî. Hejmara kesên ku jiyana xwe ji dest dane gihîştiye 37,743 kesan. Kesên ji koronayê rihet bûne yan jî rizgar bûne hejmara wan gihîştiye 164,753 kes. Di welatên herêmî li Iraqê hejmara nexweşan gihîştiye 603 kesî. 46 kes jiyana xwe ji dest dane û 152 rizgar bûne. Li Tirkiye hejmara nexweşan bûye 10,827. 168 kes jiyana xwe ji dest dane û 162 jî rizgar bûne. Li Îranê hejmara nexweşan bûye 41,495 kes. 10,757 kes jiyana xwe ji dest dane, 13,911 jî rizgar bûne. Li Amerîkayê hejmara nexweşan bûye 165,633 kes. 10,877 rewşên jiyan ji destdanê hatine encamdan, 5,572 jî rizgar bûne. Li Îtalyayê hejmara nexweşan gihîştiye 101,739 kesî. 11,591 kesî jiyana xwe ji dest daye. Hîn jî Îtalya li ser asta cîhanê di pileya yekem de ye. 14,620 jî rizgar bûne. Li İspanyayê hejmara nexweşan bûye 85,199. 7,424 kesan jiyana xwe ji dest daye. 16,780 kesî jî rizgar bûne. Li Çînê hejmara nexweşan bûye 81,479. 3,304 kesan jiyana xwe ji dest daye. 75,784 rizgar bûne. Li Almanyayê hejmara nexweşan bûye 65,115 kes. 600 kesî jiyana xwe ji dest daye. 9,211 jî rizgar bûne. Li Fransayê hejmara nexweşan bûye 44,505 kes. 3,024 kesan jiyana xwe ji dest daye. 7,927 kesî jî rizgar bûne. Hejmara qurbaniyên korona roj bi roj li derdora cîhanê û deverê bêhtir û zêdetir dibe. Tanha çareseriya koronayê nehatiye dîtin. Bi tenê rêkarên xweparastinê ji kombûn û civatan mala malê de şiştina dest û canê mirov û pakî tanha baştirîn kare were kirin. Elî Omar